Partiya Demokrasi û Pêşveçûnê bernameya bi navê Plana Çalakiya Mafên Bingehîn ragihand. Di civîna çapemeniyê de Serokê Partiya Devayê Alî Babacan û Parlamenterê Partiya Devayê Mustafa Yeneroğlu danasîna bernameya partiya xwe kirin. Bername bi guhertina hin xalên destûra Bingehîn parastina mafên mirovî Alî û Layenên cuda pêşniyaz dike. Pêşniyazkirina guhertina maddeya 66 ya destûra Bingehîn ku dibêje hemû welatiyên Tirkiye Tirkin û divarê pirsa Kurd de girîng tê dîtin balkişand. Her wiha bernameya Partiya Devayê li ser pirsên dabînkirina perwerdeya bi zimanê zikmakî û navên navçe û bajaran bi şêweyeke xwecihî jî diraweste. Eylem planımızın ikinci ana başlığını eşit vatandaşlık. Duyemîn sernava plana me ya mafên Bingehîn wekhewiya hemwelatiyan û qedexeya cudageriyê ye. Pênaseya hemwelatîbûnê ya maddeya 66 a destûra Bingehîn cudageriyê nîşan dide. Em ê vê maddeyê wek bêyî ferqa ziman, millet, ol û her wekî din hemû hemwelatî wekhevin biguherînin. Li gel çaksaziyên ku Partiya Devayê pêşniyaz dike, masaya şeş alî di pêşnûmeya xwe ya destûra Bingehîn de xalên ku divarê pirsa Kurd de vek kêşeyên sereketdên dîtin neguherandibû. Heger nêrîna Partiya Devayê li ser mafên Bingehîn yên Kurdan ew be, çima ji masaya şeş alî jî pêşniyazên çakkirina rewşa mafên Kurdan na derkevin. Babacan, bersîva ew pirsê taybet ji Kurdistan 24 re da. Altılı Masa'nın mutabakat metni bir asgari müşterek. Pêşniyaza masaya şeş alî heştê çar maddeyên ku her şeş partî li ser li hev dikin dihewîne. Bes helbet piştî hilbijartinê dê parlamentoya Tirkiyeyê biryara dawîn bide. Wek Partiya Devayê îdealên me armancê me ew in ku me îro dan nasîn. Li ser masayê helbet dibe ku her partiyekî bernameyek cuda hebe. Şîrovekarên nêzî masaya şeş alî, bêdengiya masayê li hemberî pirsa Kurd vek nigeraniya derdana dengan û nerazîbûna partiya iyî dinirxînin. Tevî helvesta nediyar ya masaya şeş alî divarê pirsa Kurd de, Serokê Partiya Devayê carna bi daxuyanî û pêngavên xwe divarê pirsa Kurd de li ser masaya şeş alî vek aktorê vêrektirîn tê dîtin. Heta eger ittifaqek di navbera HDP û Partiya Devayê de jî carna tê axaftin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.